Girtin, revandin, binçavkirin, zindankirina xwedanê gotinên rastiyê û azadîxwazan. Ev kiryar bi diktatoriyetê têne pesendkirin. Lê belê li Sûriyê ev kiryarên dûr ji mirovatiyê ji aliyê rejîma Sûriyê ve di derheqê gelê Kurd de tê kirin ku miletê Kurd ji destpêka şoreşa Sûriyê ve banga azadiyê kir. Lê rejîma Sûriyê ya diktator ew xistin di zindanan de û armanca wê jî ew bû ku navê azadiyê êdî neyê gotin. Azadî! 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 Di rojeke weka îro ji sala 2012 an pênc gencên Kurd ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatin girtin û ta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Li gorî zanyariyên bi dest Rêbaz News ve ketine ku her yek ji xebatkar û çalakvan Ciwan Ebdurehman Xalid, Ridwan Mihemed Îbrahîm, Ehmed Mihemed Îbrahîm, Xesan Mihemed Îbrahîm, her wiha Îbrahîm Mihemed Îbrahîm ku her çar bira ne, di sê Eylûna sala 2012 an li taxa Zorava li bakurê rojavayê Şamê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatin girtin û ta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Ridwan Mihemed Îbrahîm ku di sala 1985 an de ji dayik bûye û birayê wî Ehmed Mihemed Îbrahîm ku di sala 1991 de ji dayik bûye, ew her çar bira ji gundê Tobs yê bi ser bajarê Amûdê li Rojavayê Kurdistanê ve ne. Ji dema girtina wan û ta weka îro, malbata wan hewl dane û hewl didin da ku çarenivîsa wan bizane û berê xwe dan navendên ewlekarî lê ew hewl bi ser neketin û ta niha Çarenivîsa wan ne diyar e. Her wiha û li gorî şopandina Rêbaz News, çalakvan û xebatkarê Kurd Ciwan Ebdurehman Xalid li bajarê Qamişlo sala 1980 an ji dayik bûye û bavê sê zarokan e ku di serhildana duwazdehê Adarê di sala 2004 an de çalakvan û xebatkarê Kurd Ciwan Ebdurehman Xalid hatibû girtin û rastî êşkenceyê di zindanên rejîma Sûrî de hatibû. Her wiha di destpêka şoreşa Sûriyê jî di sala 2011 an de hate girtin û piştî 50 rojan serbest hate berdan. Xebatkarê Kurd Ciwan Ebdurehman mêraniya wî bêhempa ye ku bi rewanekî tejî netew berevanî di ber doza Kurdî û mafê gelê Kurd de dikir ku beşdarî di xwepêşandana Kurdan ya yekem li pêş perlemana rejîma Sûrî de kir, her wiha tevlî hevrêzên şoreşa Sûriyê jî bû. Malbatên girtiyan çaverêya wê yekê dikin ku çarenivîsa zarokên xwe nas bikin û bang li rêxistinên mafên mirovan û netewên yekgirtî û aliyên peywendîdar dikin da ku fişarê li ser rejîma Sûriyê bikin û çarenivîsa zarokên wan diyar bibe. Ji sala 2011 an ve, ji destpêka şoreşa Sûriyê ve, miletê Kurd bi pêkhateyên din yên Sûriyê re beşdarî di şoreşê de kir û bi navê Azadî bang kir û rejîma Sûriyê jî hejmarek mezin ji miletê Kurd zindan kirin. Sal û dem derbas dibin û hîn jî rejîma Sûriyê çarenivîsa wan eşkere nekiriye. Mîdye Dorsin.